Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em hûn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em radibîn her rojekê bi mêvandariya kesanek yan bijîn çend kesana. Bo yekê li vêrê giftogoyek bête kirin çi ew giftogoya ya girêdayî bi Tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Spas biha jî dest xweş e bername hat kî. Memnûnî cenabê te. Mamosta em li wê çendê dest pê bikeyn berî bernameyê berî em bêyn pênasa Enfal bikeyn. Berî bernameyê me behsê wê çendê dikir ku em tişta ji bîr dikeyn. Yanî 27 sal belku gelek bin bû hindeka bes heker mirov sehketê jî mirov bêjtin hind tiştekê mezin nîne ku heta bête ji bîr kirin. Bû çî zî bi zî ev karesate hate ji bîr kirin yan jî tu dibînî hatiye ji bîr kirin yan Enfal nehatine ji bîr kirin ya li bîra me çunku belku bes em rojekê vê rojê sax dikeyn ew saxkirine jî bi nimayişa çend wêneyeka bîtin ku êd her sal me dîtî yan em bijîn heta dîma hindek çalakiyên hosayên kêm kêm e. Spas bo vê pirsiyarê, pirsiyara ku cihê xwe daye. Me pitir vê vê eke bêjin bersiva xwe da vê pirsiyarê bi azirînîn. Helbet Enfal Afrika 27 sal bû li ser karesata Enfalê reş giştî û Enfalê Badînan taybetî. Bi vê helkeftê em serê rêz û nûwezişê çemînîn. Bo tevaya şehîdê bi zava rizgarî xaza Kurdî û 182 hezar Enfalkiriyên Kurdistanê û 10,000 Kurdên Feylî, 8,000 cînosaydê Barzaniyan, 5,000 qurbaniyên karesata Helebce. Helbet karesata Enfal karesateka gelek gelek mezin e. Em şên bêjîn eger ji Holokosta İsraîliyan master nebet ji wê kêmtir jî nîne. Sala 88 em şên bêjîn Enfalê bernamekê darêştî bû ne ku heke bêjin bernamekê efayî bû an jî wekû karesata Helebce ku em ser û rêz û nûwezişê çim bû karesata Helebce 15 3 li heştê û şin bêjin 88ê li 15 3 88ê li kîmyabarankirina eçe Helebce hate rizgarkirin û supayekê heke bêjin yê rejima behsa gur be gur kete lepê bizava rizgarê xaza Kurdî de û serhildana xelkê wî rê cisê zalim hate girtin. Em çê bêjin peywendî navbeyna rejîmê û hikûmetê hatine qutkirin. Çi heke bêjin şêwe bike hikûmetê zanî hikûmeta Kontrolkirin bo nimûne dibîn devera me parêzgeha Duhokê li Nişkê ye, Serê Çiyayê, Gore ye, li Sîlavê gelek cihên dî rejêmê qes û qusî dixwin heta nûke jî şînwanê wan yê lê heyîn rejêmê li ber bû serkirde yanî got Sedamê got ber got ber bû dîfî pilamî planê Enfala duê dest pê kir. Rast e Enfal heşt qonax e bes ez wekû taybetmendek wekû çalakvanek biwarê Enfalan de Enfalê bi du qonaxa ez dime li qelem de. Qonaxekê li gunda dest pê kir. 4500 gund pitir 4500 gund hatine wêrankirin jiyan li gunda nema. Eger gund nema şoriş nema. Şorişê Kurdî gunda ve girêdayne. Eger gund hatine wêrankirin jêrxana aboriyê Kurdistan hate dan şoriş jî neman. Li ber hindê rejêmê plan dana li gunda dest pê kir. Piştî hingê qonaxa duê de li bajêr re dest pê kir. Parêzgeha de li van bajêr mesela Hewlêrê, Silêmaniyê, Kerkûkê, Duhokê, li qeza û nahiya ve de Enfal dest pê kir. Yê navî Kurd ba çendîn pilawî, pilawî çenda berz ba ya bilind ba dayete Enfalkirin. Dayete Enfalkirin çimku rejêmê parîkarî weke amaje pê dayê li çendîn welatên Erebî, li Sudanê bigire, li Siûdiyê bigire, li Kuwêtê bigire, li dewletê Kendavî bigire, dewletê heta yê bo te bêjim dewletê Şamê bigire, meselen Felestîn e û Urdun e û heta yê Mexreb li Erebî, Cezayîr e û Mexreb e û Tûnis e li vêrê da Kurda belave kir li dîfî bernameyê xwe yê xwênayî de Kurda belave kir Kurî da bite cihekî, birayî da bite cihekî, dayikê da bite cihekî ev e plan û bernameyê rejêmê bû. Dît wan belge û dokûmentê ketine ber destê me. Bes em şê bêjin şerê Kendaviyê duê, Iraq har bû, Fîrya ku welatên zilhêz li rejêma Iraqê Supayê Pêncê li qelem da ew har ke heta çar Kuwêtê de ew bi serî hatî rejêm negeşt. Ew xelkê hatine dorpêçkirin jî rejêm mecbûr bû lêborînek da û li sala 88. Zor can. Mamosta ev her em bijîn me behsê wî çendî kir ka çend karesateka mezin bû. Bes pisyara min boçî em ji bîr dikeyn mamosta? Boçî civakê me ji bîr diket? Yan me ji bîr kiriye yan jî ser milên kê pêdiviye we biket ku civak dem bû demî li bîra civakê bî bizanîtin ku tiştekî hosayê mezin yê çêbûy. Belê. Ez şêm vê pirsiyarê çendîn xala qelem dim. Karesata Holokostê ya Îsraîliyan cihî heta nûkê jî qerebok qereba xwe werdigirin ji kê? Ji Elmanya. Li welatê Elmanya Berlînê muzexanek ya hatiye damezandin danan şînwarê ya ew ya Holokostê çi bi serê wan hatiye cihiya hatiye Îsraîlê hatiye hemî li wê rê hatine danan. Hiroşîma û Nakazakî destê Emrîkiya Xwezixelên şerê cîhanê duê hatine topbarankirin. Qumbelê zerî lê dan. Wê heta nûke jî xelkê Hîroşîma û Nakazakî her sal li wê bîreweriyê dest her kesek destekê ku bêjin gulekê yan dest qefteke gula destê xwe dikin qesta ser rîbara ava dikin wê gulê wekû rêzgirtin bo qurbaniyê Wê karesatê avê de berdine xwarê. Emrîka daxwaza lêborînê kir. Qerebûkirina wan dan. Heta nûke jî ev karesatê hatine kirin. Ermena destê Tirka hatine cînosatkirin ya tê tesaxkirin. Mixabin, ez bêjim mixabin, seca mixabin em miletê Kurd zîka Destkeftê xwe ji dest dîn, bîreweriyê xwe yê netewî, yê niştîmanî, yê niştîmanperwerî, yê neteweperestî em ji bîra xwe dibîn. Taybetî gelek berpirs yê heyîn, berpirsê bala yê bilind ev karesate yanî nevê bîne bîra xwe. Bo nimûne dê nimûne kênim. Li sala 2000ê min pertûka xwe çêdikir Enfalkirina Behdînan ku çar berkê hate kefte ber destê xwendevana. Bergêkê min qesa gelek wan biraderan ke min min qesa daxwaza piştevaniyê lê kir. Çi piştevaniya madî bit ya manewî bit yan jî ya pêndek pêzanîna da bêjin em bela xwe jê ve bes e kak Elî bes ev bes enfala li bîra bîra me rojek bû çû yanî min li be en min pertûkeka xwe da belgekî da belgê siyê min amajeya pê daye ev jî cihê mixabiniyê ye mixabinî bes ez bêjim gelek bîrewerî helkeft helkeftê partayetî ne yê hizbayetî ne bîreweriyê wan hizban e yan jî dastaneke di yanî melayîna pare dînar dolar dê. Ev kesana pêtivî bûn, ev kesana şaraza bûn, evan kesana Kî bûn? Ev kesana kî bûn cara cenabê te gotî erê pêzanî ser enfala hene. Gelek kes parlamentar ji perlemanê Kurdistanê çûn pêzanî ser enfala nînin. Nav enfalê de nejiyaye. Erê boçî êkê pêzanî ser hebin, boçî rêk xiraweka taybetmend barê enfal û cînûsirê de daxwaz nakin. Boçî kes û karê qurbanî di enfalê de ew ê di nav enfalê de daxwaz nakin. Boçî êkî êkê nav gorê kum rizgar bûy bo nimûne li gundê Kurêmê ku 33 kes hatine gulebarankirin heta şeş kes tenê rizgar bûyn ew heta nûke jî şînwar yê li ser laşê wan hey. Boçî êk duek ne birine daxwaz dikin gel xwe vê vî şandî gel xwe biribane wêrê li wêrê ser minasê ewî behsê xwe kiriba hosa bi serê me hat hosa gulle merga hosa gulla rehmê li min da hosa hosa û hosa û heta domahiyê eve ne eve lazim enfal bide bîr enfal heta nûke nehate dîrasetkirin ev belgename ev belgame çendîn belgename yê ser enfal hate hatine kirin ev belgename sala serhildan notwayekê çendîn belgename 14 tanê belgename kene destê xel serhildayê Kurdistanê ev kes yani hatine teslimkirin bû Emrîkiya Emrîkiya gel xwe birin gel xwe birine Washington nûke yê hatine parastin heta nûke erê dîrase ser hatiye kirin nehatiye kirin. Boçî biben boçî biben yani boçî tiştekê welatê min dê boçî ew bedin erê ew têlî kesek tiştê wî bibe. Birnewêrê erê encam çi bûn? Erê heka bêjin vekolîn tehlîl ser van hatine kirin nehatine kirin. Başa boçî piştî notoyekê piştî notoyekê notê gur Saddamê gurba gur çat Kuwêtê da şirîka Amerîkayê kare ser Helebçe tîn tedbîra xwe. Gotî Saddam dîktator e. Şirîka dibêjin. Bes wextê li 88 û 83 sala 80 heta 82 wextê van zincîre tawanê rejîma Be'es derheqê milletê netewa Kurd hatine kirin van welatên zilhêz çavê xwe neqand û guhê xwe digirt hingê her ew hebûne her ew belê her ew li pişta van bû her piçekê van milletê Kurdî hate binbirkirin hingê cîhaniya du cemser bû Rojhilat û Rojava em şê cîhan şerê sar da bû boçî hingê ev karesate pişta xwe de xêr bû berjan berjandê xwe welatê Kuwêtê Yasser Arafatê gorbegor wefd wextê şandê Kurdî qesta wan welata kirî sala 88 Helebçe hate kîman bike enfal hatîn berê Kurdistanî çendîn hawarê xwe gihandine van welata Muammer Qezafî gotî Saddamî çekê kîmyayî heware heware werin bila wî me vekin daxwaza yani heta netewên êgirtî kir biryarek derkeve ji netewên êgirtî netewên êgirtî biryarek derkeve vê komelkujiyê rastîne kesê guhê xwe nedaye şîna rastîne gotî pa çil we bike gula gula we werkin hiç misteheqin ev ye. Zor can. Mamosta em divê peywendî wergîn û vegerîne ve ser babetî. Kak Ezîz êvar baş. Alo. Êvar baş kak Ezîz. Alo kak Ezîz. Merheba. Serçavên min kak Ezîz kerem ke. Çawanî baş î? Serçavên min kerem ke. Çi halê we ne baş? Serçavên min. Fermo kak Ezîz. Ez xêratina mîvanê we. Zor spas. Bira min gotî ev ev ba babet salvegera Enfarê Badînan. Belê bes çek dengê kak Ezîzî. Belê belê. Kak Ezîz niza dengê te nayê te me zor zor spas bo te. Diyar e cihekê dengê wî hind em bêjin dirist nebû. Mamosta merem ji Enfalê çi bûye? Yanî hemî welat, hemî cîhan dizanît ku heta mirov hindek mirovên hosa bermiş em bêjin wekû netewa Kurd, wekû heta dîmayê ji bin bibet yan em bêjin qir ket geleka bi zehmet e. Yanî bi Enfala jî nayêne qirkirin. Ewa ku nav lê nayê Enfal. Bi agir baranê jî, bi kêmiya baranê jî nahêne qirkirin. Çi merem pê hebûe heta Enfal bête encamdan? Yani Saddamê gor ve gor rejêma Be'sa ji nav çûyî çi meremek pê hebûe heta Enfal bête encamdan? Erê merem ew bûe ku em bêjin hêza xwe diyar ket, çekê xwe diyar ket, merem ew bûe dengê me, dengê Kurdîniyê bilind nebît, çi cara Kurd hebûn bû nebît, ebd bît û heta dîmayê bît, çi merem pê bûe? Enfal cînosayt, Belê. Komalkujî, şên bêjîm kurtî navbeyna du kivana de Kurd qiran. Projê Kurd. Ser erd û bin erd axeka zêrîn e û dewlemend e û cihekê şaristanî ye. Ji ber hindê cînosayd yê hatiye encamdan. Heke em mêjûya kurdî heke em berê xwe bidênê gelek şer yê li Kurdistan hatine encamdan. Şînor gelekê hene. Li Burcînî Burcînî gundê Burcînî çend kîlometreka 20 kîlometreka heke zexele ne ji malbendê parêzgeha Dêrkûdê ye. Heta nûke jî şînwarê li Burcalê heye. Gundê Kurêmê û Beroşka Sedînê navbeyna her du gunda li devera Mangeşkiya Doskiya şînwarê bajêrekê gelekê mezin yê li wê de ez xwe çûm min dîtî şînwarê bajêrekê mezin yê heye. Eve proje li wê rê yanî dijminê netewa Kurd yanî karesatê mezin yê li van dirayê encam dayîn. Kurdistan vê gavê li gelek cihe heger parêzgeha Duhokê tenê li devera Badînan bigerîn dê bînîn ê şînwarê heyîn. Ev heye bersiva pisyara te. Gelek gunda dibêjin we he cihekê çak çakek ye şexs e. Li gundê min bi xwe li benda sê çar şexsekê heyîn. Xelk wisa dizanin ku ev cihe yê mirovekê pîroz e dê çin îhtîmale newêrin gulekê nêrgizekê ji wî şexsî bikin dê bêjin guneh e. Ev xwe ne wisa ye. Karesatê li wî cî hatine kirin. Ne şert e ew diktator bî. Yê hatine kirin cara te got ne şert e diktator karesatê hatine kirin. Bo nimûne wextê em çûne çel û deştana xelk yani min bi van desta xelk neh deh mirov kom ve yani me serhet veşartin. Li wê rê roşex mirovê yê yani yê xir vekin hema yê hav dinewê ax ya ser hatiye serradan. Çend minasib me yê heyî. Dey babê me û xelkê me û mirovê me da bêjin xwe nêzîkî vî şexsî nekin, xwe nêzîk vî minasibî nekin, dê we hilawîsin. Vê giyanê wer tê raneşin. Baş e Sedamî 88ê 4500 gund wêran kirin. Her gundekî mizgeftek lê bû. Dêrek lê bû. Mezargehek lê bû. Erê her cihekê got çend pirtûkê pîroz lê hebûn. Baş e boçî nehate Saddam nehate hilawîstin? Boçî şeferêt wan nehate Vêt em vê van xurafata em yanî em yanî em ser re biçîn. Em em zanî enfalê bikîne bername enfalê bikîne bername bikîne yanî noke bo berebabên bên. Ev kolîjiyet noke zanko ji qonaxa seretayî bigire heta ya doktorê lazim e enfal bibite bernamek. Yanî bo nimûne heka ez xelin pertoka pertokek min a dîtî qonaxa navincî ye behsê Helepçe dikir. Bêjit Helepçe hate topbarankirin tê de 182 hezar çe tê de 5000 kes bûne qurbanî. Baş e ey danerê vê pirtûkê baş e kê kîş rejêmê kîş layenî Helepçe kîmyabaran kir tu bo çi nabêjî? Çi çekê komkuj hatiye bi kar înan? Çend kes çeke doyê. Eh, bo çi vê nabêjî? Pirtûkê de bêjî bo bo cîlê bên ev ev hişyariyeka neteweyî kak Bilbil me nîne. Me nîne hişyariyeka neteweyî ê me li Kurdistanê nîne. Ev ji cihê mixabin. Zor. Em dê vê peywendiyê wergirin. Kak Sidqê êvar baş. Kak Sidqê eger kerem key. Alo. Kerem ke Kak Sidqê êvar baş. Memnunê te me kerem ke. Zor zor spas bû te. Memnunî te me Kak Sidqê. Zor spas. Kerem ke bira. Serçava kerem ke biçek dengê xwe bilind ke. Belê. Wek wek enfal minteqa Başûr hinde sala yanî bûça hîmala yanî wek rêûrism wek yanî geleka mîna sekê mesela minteqê Soran gelek ferqê ya gel minteqa me. Wek şîna gotiye eger şîna mesela ehtiram bo cenabî bes şîna wî mesela berpirsê enfala bila eger gora enfalek baştir nebî ma şûyî da pitir xema enfala me bide da pitir hatiya alî enfalek bes ez gora enfalek ya şû baştir bî. Belê. Memnunî cenabê te me kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah kerem ke. Alo êvar baş, hanê baş Ser serê min zor zor spas kerem ke kak Abdullah. Belê, dest xweş baran te dikim û xizmeta me mêvanan te dikim. Memnunî cenabê te me fermû bira. Belê, destpêkê ez dixwazim selametî bi te dixwazim. Zor zor spas. Memnunî te me erê bar bike ez pêkê ne sax me du sê roj e. Zor spas. Belê, selametî. Belê, min hindek xal hene ke min mecalî bidine min destnîşan Serçavên min. Fermû kak Abdullah. Salvegera ba enfalkirina Badînan. Li vêre Dêr nikeve ser erkê mamosta, ser erkê dayikê, ser erkê hikûmetê û ev zorikê ji nîşine qolayê û bijin rawsê. Camêrî wî we got ewel soran hind pîte pê tête dan û tête saxkirin û ev roje bîştin ferqiyeka geleka mezin e heyt gel Badînan heman dem de bîştin heger cihê mamosta Elî Bendî kesekî kurê enfalekê berpirsê senterî ba tu bêjî pitir pîte nedaba vî senterî û pitir xizmet nekiriba te çi kêmasî kiriye di nava senterî de ku meselen hosa bête dîtin tu bêjî kurê enfalekê bişêtin yan em bijîn ji te pitir ba yan tu ji wî pitir yan kêmasiyek hebîtin zêdetir yek hebîtin. Spasiya kak Sidqî dikîn bo hestê wî beramberî me ku ev e bêjîn 2002 Me senter hate damezrandin. Ez çi bêjim 88ê min pêzanîn û belgename min ê dixeb kirîn. Kesûkarên min bo kak Siqî bêjim deybabêt min, deyk û bab û bira û pismam û hemî mala min di nav Enfalê de bûn û gelekî hatine enfalkirin. Babê min êş ê wan kesa bû ku li Qel'a Nizakê agir berdaye riyê wî, piştîngê bîne ser Barzgeha Selamiyê û şûnê hatine rewanekirin bo Behrk û Cejnekan. Di wî demî de ez zîndanî bûm li Kerkûkê. 86 ez ê zîndanî bûm. 10 sal ez hatime zîndankirin, du sal û heşt ez mame zîndanê de bo kak Siqî bêjim wek ku pêzanî nebin. Piştî 88ê lêborîn day şeşîne êkser ez min qesta kesûkarê xwe li Behrkê kir. Çend rojek ez mame li berî bê me Duhokê nav nik dayika xwe babê xwe da ku nav xîvet jî nebû nişê bêjim me te nalyonek babê min û dayika min çêkiribûn. Kurd gotê em dê me ji vê rê jî bin me nahêlin wekû me jê bê de dê ku heke bêjim berwext jêwanî berwext bû da bine welatên Erebî de belav bin. Ev bû şerê Kuwêtê heke bêjin yê Xelîcî dest pê kir. Çi tê de û negeşt. Çend rojek asim mam li wê rê. Hindek kes û karê min hatin qesta min kir zanî ku ez ê ji zîndanê hatin sera min de min gelek nenyasî. Li wê rê min gelek nimûne hatine pêş çavê min. Gelek dîmenê serûşirakî yê trajedî min dîtin. Li wê rê hesta min hate livandin. Min re'sen li wê rê min çend heke bêjin risim nihênî ve girtin. Min risim nihênî ve girtin û heta rismê behrk û cejnekan heta nûke jî yê erşîfê min ê taybet de min malê heyîn. Li wê rê min dest pê kir bes min nivêsîn da kirin. Min nivêsîn nivêsîn. Yani me nebe bernamekê Husay Kurd em behs dikîn ku li wê rê hindek sîxura li wê rê destê xwe gihande xelkê enfal bû li wê rê jî hindek hatine enfalkirin û birin birin rêka sîxura wek êk ji wan Nûrî Şêxkî li pêş çavê min Nûrî bir. Piştîngê em hatîn serhildan me kir notayekê û piştî serhildana bû koça milyonî dest pê kir wekî hevalê me hêja Mihemed Tahir Mihemed Tahirî nivîserê bêjit serhildan, tilhildan û delinghildan. Vî çarçoveyê dovên de babetek bû li govara Metîn 2092 bû heke bêjin 92 93 bûyîne xwarê. Em bû em çûne çel û deştan û piştîngê em hatine hatîn hêdî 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 me dest bi ewîdê kir heta me sentere da. Sentere bû kak Siqî bêjim senterê Enfala jî ne daireka fermî ye. Ne daireke ser hikûmetê ve rêk xiraweke NGO ye, rêk xiraweke me çend kesekê heke bêjin yê neteweperest, yê niştîmanperwer, yê paqij me ev sentere dana, me ser jimêriyeka nêzîkî salekê em ê li gundê Kurdistanê geriyan. Yani li parêzgeha Dûkê me heke bêjin tîmê me du sê tîmek danan heta ser jimêriyeka enfalbûyê ya me kir ya kîmyabarana me kir heta nûke jî heke bêjin em serbilindîn me vê amara xwe amara me ev ya bûye jêder û ev gelek namê masterê namê doktorayê li vî senterî yê hatine encamdan û yê bûne jêder û çend şandêt welatên biyanî û yê hatin qesa vî senterî kî hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê û Perlemanê Iraqê û Perlemanê Kurdistanê û her şandekê çop te ji derve pê me tiştek ser enfala biriye qesta vî senterî kirî û me serbilindî me pêzanî yê dayî. Zor can. Kak Abdullah behsê wê çendî ket mamosta bêştin ergê xêzanê û ergê mamostay ergê mirova va kesa çi ye ku zarok bête perwerdekirin ser hindek em bêjin xalib mîn nehizira wî de bû bête gotin kurê min keça min ev tişteyê çêbûyî yanî ne şert ew e îlla ez bêjim mamosta biçitin yanî pertûkekê de hat bîte nivêsan ku heta bixwîn. 80 salê yani 80 salê ne 20 salê yani. Enfal. Enfalê karesatê mezin, mergesatê mezin yê pişt xwe hêlayî. Dehan salê dîtir jî em ji van şîno re xilas nabîn. Heke tu biçî li gundê Kurdistan, deverê Kurdistan gerî bin her darekê, bin her tiraşekê, ser her ferşekê kaniyekê şînwarêt enfalêt lê heyî. Bîrawêt enfalêt lê heyî. Tu bexidê paşmayêt enfala zî bi zî neşîn jiyara bajê re gund bijîn, li gunda dijîn. Çend saxlem bûn. Enfalê kartid yanî şilayê deronî ve, şilayê civakî ve kartê kirineka 100% li ser civakê Kurdî hatiye kirin. Taybetî deykê. Deyk çi? Du rola ev ket girî civakî de. Rolê deykê jî digir, rolê babê jî digir. Sererayê ku aşkirakirina van gorê dikum heta nûke jî bes heta nûke jî gelek kes gelek deykê me yê tu wê bariyê de enfal bûyê tu wan enfal kiriyê tu wan Ezîzê bedilkê tu wan dê careka di zivirine ve hêşta tu wê bariyê. Mamosta cenabê te behsê wê çendî kir hîn wek ku senterê enfalê hîn çarenivîsê wa berze bûya hîn çi lê dizanin yanî pêzanînek ser li ber destê hewe heye ku ev kesên hatîne enfalkirin û çûyîn yanî gorê wayê bi kom nedîtî û çi em bêjin şînwarên vî mirovî nehatine dîtin. Hîn zanin ka ev mirove li kîrê ne hene nemayîne li jiyan sax in. Yanî pirêka karê xwe me wekû Senterê Enfal pirêka ezmûnê xwe ev karê hinde sala me dîtî ez dê vê bêjim parêzgeha Duhokê li devera Badînan hemî gava xedr lê tête kirin. Wekû heta di barê Enfalan de gorê kom jêrî naverasta Iraqê çend hatine dîtin, çend hatine hildan, çend hatine aşkera kirin. Gelek. Gor çend ger yan jî bêjin wecbê rufatê van enfalkiriya hatine dîtin. Hatine dîtin, hatine veguhastin bo başa Kurdistanê li devera Barzan gire, devera Germiyan gire, li devera Dukan gire, li Çemçemal gire. Hemiya jî ez xwe çûn. Rêwresma me çûn. Ê karesata Enfalê Badînan belku ji hemiya mezintir e jî bûyê me ne hatine danan. Yani bo çi yê devera Badînan nayên. Yê devera Badînan jî em zanîn yê li kîrê. Yê hatine dîtin çendîn gorekin li devera devera Mîsil yê hatine dîtin. Me hikûmeta Herêma Kurdistanê me agahdar kirî bi rêka wezareta karobarên şehîdan Enfalkiriyan. Bes hemî bê ya em hîn çavpêkeftinê xwe dîdar xwe em bêjîn em tekîdê cextî ser hindê dikîn eve bêjîn xemsar in. Hikûmeta me Herêma Kurdistanê xemsar e. Taybetî ez îdara parêzgeha Duhokê ez daxwazê ji kargeriya parêzgeha Duhokê dikim, ji civata parêzgeha Duhokê dikim xemî ji vê çendê bixwin. Gorê me jî bêne heldan, bêne veguhastin, rêwresm bo parêzgeha Duhokê, bajarê Duhokê bêne veguhastin. Sibahî heke bêjin cihek bête destnîşankirin ev hestî û kuloxê sera Ezîzê Berdilkê Deyka li wê li bêne veşartin helkefta hemî helkefta an pêşemba wekî çawa alem qesta goristan dikin. Gelek murtahiyek em bijîn ya derûniye gelek. Pêşandê biyanî qesta wî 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 cî bikin. Qesta bikin yet hatine yani yet hatine dîtin bes nehane heldan boçî dibêjin hikûmeta Iraqê wezareta mafê mirovê rêgire bi raya min ev jî ne behane ye. Zor can mamosta. Hindek kes hebûyne Kurd bûyne. Destên wa sor bûyne bi xwîna enfal kiriya. Xelkê Badînan yan yê her cihekê bîtin. Hîn wekû senterê enfal. Mamosta avê vexwe. Hîn wekû senterê enfal. Çi dîv çûn dikin ku ev kesên destên wa sor bi xwîna va Kurda û enfal kiriya bêne dadgehkirin, bêne diyarkirin bo xelkekê eve bûn enfalkirî bila birayê min bît bila her kesekê dî bîtin. Boçî ev keyse heta vê gavê yê em bêjin veşartiye, yê bêdeng e, yê mirandiye. Heger hate saxkirin erê dê karesatek rûy de dê çi çêbîtin? Her çi ney belku hindek ji dilê wa deykên ku cenabê te gotî aramiyekê bêxte tê de. Belê. Derbarê vê pisyarê ez çim bêjim Dadgeha Bilind a Tawanên Iraqê piştî hate damezrandin piştî. Iraq azad bû rûxana rejîmê texsîrî nekiriye. 61 rûniştinê taybet ser Enfalê hatine kirin. Êk kes nehat, kîj kes hatiye diyarkirin û hatiye dadgehkirin mamosta. Axivina xwe bidim. Berî qonax yani ji merahil yê Enfalê me dadgehê bêne encamdan vekolîn bû. Me wekû sentê Enfala. Şadhala heşt tenê hatine gazîkirin. Heşt hatine gazîkirin. Ev jî xede bû. Me peywendî pê kir boçî gotî em her deverekê me nimûnek ya jê girtî. Ev ye. Xelkê me ez gileyên xelkê jî dikim. Çend tawanbar Enfalê de encamderên Enfal Enfal her Enfalê de hene. En tawa vê ev sê zaraf ew kim. Enfal bûy, Enfal çî, Enfal kirî. Navbeyna du kivan de. Enfal bûy ew in weko zaraf ew ê nav Enfalê de jiyayn û bermayîk û paşmayîk Enfalan e. Enfal kirî ew ê çarenivîsî 182,000 heta nûke Çûyn. Çûyn. Enfal çî? Encamderêt Enfalan e. Ew ê Enfal Encam day. Yan bûyne harîkar yan he. Baş e pisyarek. Kîj xelkê me em dê bo Dihokê devera me Dihokê ev e çend sal em şê bikin. Kîj xelk hatiye şikayet li kesekî kiriye. Kes nehatiye. Mamosta îlla şikayetê biket. Yanî nav hene ez navê navêt wekî navê min û cenabê te nînin. Seyda navêt heyn bes xelk vêt bêt mehkemeyê şikayetê biket. Me parêzerê te dê bo parêzer girin li dadgeha bilind a tawanên Iraq. Ev e êk şila ev e gilamiş xelkê ye şinîka ji hikûmetê dikîn. Dadgeha bilind a tawanên Iraqê lîsteka derketî 458 nav in. Yê di wan tawanbar a. 458 nav yê derketîn 42 kes ji wan yê parêzgeha Dihokê ne xelkê parêzgeha Dihokê encamderên Enfalan çi wekû mefarizê taybet bin yê dixwastê gel îstixbarata rejîmê bin çi wekû misteşar bin yê gel. Ez min gileyî û têbînî ser vê lîstê jî heyî. 58 wextê tu bîn wê lîstê daniye ber sîngê xwe bexedê. Çend kes gelek wan wê lîstê de navê wanê tê de piştî 88 yan jî piştî serdan notekê jiyanê de nemayîne. Yê mirîn. Gorbagor bûn çûne ber dilovaniya Xwedê. Nemayîne jiyanê de. Gel navê gelek tê danînin. Navê hindek tê danînin mezintirîn tawaniyet encam dayîn. Xelkê me yê Kurd qiran kirî li qel'a nizar kir 88 ke blûka serê wan yê têna navê wan vê lîstê danînin. Ev e kêmasî. Ew ê navê wan tê de kî vene. Bexedê helkefta yê beramber yani bersîngê rêza êkê Rêza ewilî jî rêza êkê riştiya xwarê û kabra û yê bêminet e û serbilind e û navê tu tu lîstê de. Gelek ev gavê pilê mezinê tu wergirtîn. Yê tu wergirtîn encamderêt Enfalan e. Gelek paşmayet Enfala eşem bêjme te paşmayet Enfala yê ke Binayînê jî. Yani qurbe yani 10-15 malayî çûn yani yê bextê evan dîmenê serençrakêş yê trajedî pêş ev xwe li ber nekirtiye yê neçar bûyî Kurdistan bi cihla qesta welatên biyaniya kirî. Gotî ez na li Kurdistanê najîm ku ew ê Enfal li min re kirî ev ke berpirs bit û ez biçim bibime karmendek li ber destê wî. Karesata. Mamosta em dava her du peywendiya wergîn em dê zivirnê ve temamiya babetî. Evîn xan êvar baş. Êvara baş. Çawanî başî? Serçavê min zor zor spas. Kerem ke Evîn xan. Bele bi xêr hatina mêvanê te ez dest xweşî bo programê te. Zor zor spas bo te. Rastî sebaret bi tawankirina Enfala, Enfalê Behedînan, Enfalê Soran, her Enfalek li Herêma Kurdistanê tawana dijî Kurda bû. Rastî hemû kes pê nîgeran e. Taybetî Enfalê Behedînan. Ez pisyarê dî li wê berz dikim. Aya boçî heta nûke kêmtirîn rifatê Enfalê devera Behdînan bo nimûna Duhokê hate vegerandina Herêma Kurdistanê? Aya ew nagerêteve ser hikûmeta herêmê an digerêteve ser hikûmeta nawend ku ev Enfal nehatîne ser rifatê wan nehatîne ser xaka Kurdistanê? Bo nimûna Enfalê Germiyan çend rifat hatîne ve, Enfalê Barzan Hew jî hindek hatine ve. Em salê di Duhokê ya Behedînan kesûkarê di wan daxwaz dikin ku termê di wan bêne ve bo nimûnayekî û amaje pê girî çendê rifat bêne ve dayk û bab û bira û kesûkar dê pê xweşhal bin. Bo nimûna pêncşembê dicine ser ser qebrê wan dê dilê wan xweştir bîtin li kar bike. Daxwaziya wi kes bila li hikûmeta herêmê bî. Daxwaziya me hawlatiya jî li hikûmeta herêmê. Taybetî Serokatiya Herêmê, Perlemanê, Serok Hikûmetî, her rifatekî, her kurdekî li ciyekî bî, taybetî ser erdê ew erebê diktator bo me gerîne. Zor zor spas bo cenabê te Evîn xan. Mamosta me bersiv serda bes heke ronkirinekê bo Evîn xanê bideyî behsê wê çend ke bîştin bo çî Enfal kiriyên badînan ewên ku keftîne ber vê em bêjîn vê kiryara hosa mezin bo çî nînin, bo çî termên wa hestiyên wana nînin heta vê gavê kî xemsar e? Heke ronkirinekê bide ser me. Devera Mîsir. Belê. Û yên heyn cihê li Heyn jî ku Bes xemsarî tê de heye. Bûra û me dîtîn jî me hikûmeta Herêma Kurdistanê me hêta gata kirin. Bes min got bêjin û dê bêjin ev em daxwazê ji kargeriya parêzgeha Duhokê kirin. Civata parêzgeha Duhokê bikin, dîvçûnekê bikin, fişarê bixine ser Serokatiya Herêma Kurdistanê, ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi şiklê hey ew gor bêne heldan. Ew gor bêne heldan û bêne vegerandin bo baweşa parêzgeha Duhokê. Zor can. Di wextî de kodan xweş bûn, leşkerê me, pêşmerge li wê ne bû. Rast e vê gavê ketin bin kontrola terorîstên DAIŞ û vê gavê kawdan naxwazin. Ew deverê hatine kontrol jêr kabînên kontrol Zor cane bes berî nû kef tişte nebû eger ve du sal ev ev. Heyn berî 7-8 sala me me agahdar kirîn û ez hez û berî 7-8 sala yê gelek cihatîna ne derî jî yanî kar ser dikir. Em ê çûne wêrê û me yê dîtîn jî û yanî me nivêsîn fermî me daye Wezareta Herêma Kurdistanê Wezareta Hikûme Şehîda Korban Şehîdan Fikre me dayê. Eve eve ser hikûmeta Herêma Kurdistanê xemsariye yanî xemsariye ke ez çend bêjim me te pişta xwe daye. Zor can. Ya duê jî ke ez daxwazê ez daxwazê ji parlamentarê me dikim nînerê me dikin çil perlemanê Iraqê ya jî perlemanê Kurdistanê bernamê taybet bo enfala hebin. Ne bes bi bîrewerî Bo qerebûkirina van mirovan mamoste yanî evên ku enfal bi serî hatin perlemanê Iraqê yani bijîn hikûmeta Iraqê çend ser wê ferz e û pêdiviye vêtin va xelk vî kesî qerebû ketin. Kak Bilbil hikûmeta Iraqê neçar e. Yani vêtin parlamentarên Kurd rolê xwe hebîn. Rolê xwe bibîn me bariya dayê. Me bariya dayê lazim e ew rolê xwe bîn ne bes ema serê heyva biçin moçê xwe heke bêjin wer bigirin çend deftera wergirin bên pilîpilkanê pê bikin. Yani dîvçûna mafê miletê Kurd bikin. Yani qerebûkirin lazim e qerebûkirin qerebe çend sal li Herêma Kurdistanê li hikûmeta Herêma Kurdistanê qerebûkirin dê bite proje yasayek heta nûke nehatiye cêbecêkirin. Nehatiye cêbecê proje yasaya. Dê bite yasa proje yasa hişta nehatiye cêbecêkirin. Baş e em bêjin bo qerebûkirinê bo çi hikûmeta Iraqê heta nûke jî qeret Kuwêtê didin. 600 Kuwêtê sala notê şerê kendavî hatine êxsîrkirin. Ew jî ne dûr e. Kî dibêje hatine êxsîrkirin? Kuwêtê heta nûke jî ya para qerebûkirina xwe ya ji Iraqê werdigirin. Baş e, yanî çend karê terorê li Bexda û li jêrê navasa Iraqê hatine rûdan? Hikûmeta Iraqê qerebûkirina li boçî qerebûkirina karesatên miletê Kurd nadit, 182 hezar enfalkiriyan nadit, 8000 bazariyan nadit, qurbaniyê serhildan Anadoluyê kirine û heke bêjin vê û vê û vê û heta domahiyê. Zor can. Mamosta, em ê heyne ser wî babetê em bêjin ku herêk skalayekê tomar ket ser wî kesî ew ê ku hizir pê ket yan zanît ku ev e dest gel tawana enfalê de heyî. Baş e. Li Kurdistanê Gelek cara dê bînî kesanek li cihekê du kelîme axiftin yan her serederiyê kir, me dawakarê giştiyê hey ewî kesî desteser kirtin bêjinê dawakarê giştî. Boçî li Herêma Kurdistanê heta vê gavê dawakarê giştî neşiya eva kesa desteser ket. Axir ev e yan êkê du peyva axiftî. Ev e yan êkê tiştek he tiştekê em bêjîn vê gavê jî te kirin axiftineke çû hat û xilas û çû bes êkê vê karesatê diket. Boçî dawakarê giştî heta vê gavê di vêrê de xwe nabîn. Yanî mefroze îlla em hemî rabîn ez xudanê enfal kiriya me dê ela meselen yê bi serê min hatîn û mirovê di min. Îlla ez biçim şikayetê li te bikim te enfal bi serê min hîne. Tu nabînî ev dê şerekê mezintir jî rûy det. Bes me yasa hey dawakarê giştî hey vêt ew rolê xwe bînî vê çendê de. Pisaka can e ez şêm bêjim dawakarê giştî nebes li Duhokê ez şêm li Kurdistanê hemî bêjim rolê xwe nedîtiye. Ev jî mînê bû egerekî ew jî berjewendê hizba. Berjewendê hizba bine rêgir. Eger eger berjewenda wê hizbê de nebe bawer neke Çi cara baxivî? Çi cara ew desthilat. Heger berjewendiyê di hizbê jî de bî çenda kêm bî dawakarê giştî heye? Çi pê nevêt, pê nevêt. Bes ji bo parastina berjewendê hemî hizba her dem kes û karê qurbaniyê qurbaniyê enfal taybetî yê bûne qurbanî. Qurbanî van ehzaba. Bo têbînî li sê neh Peywendiya bi me hatiye kirin li Hewlêra paytextê ez yartime daxwaz kirin bo vê lijnê lijna skala dê çîn rîmnexarê dê taze skala wergirîn heke bêjin şinî de skala wergirîn bo dadgeha bilinda Iraqê xelkê enfalê wê zarar vê ketî qurbanî dayîn em dê skala ton wergirîn û Çend yasa nasek û mafperar û ew kesanê taybetmend vê lîjnê de heyne ez xwe yek ji wan im. Ev lîjne dê karê xwe rabit. Dîtî çi bo xizmetkirina kesûkar û qurbanî û xanewadê Enfal de hemî barê jiyanê de, çi bo dadgehkirina Seranên rejîma Be'es wana Sedamê Gorbeg û hevalbendê wî 61 roj hatine kirin. Min got heta 41 şadhala heşt şad. Heşt birin. Heşt şikayet kar birin. Ew şilayê hev hebûn şilayê me senterê enfala hatine daxwazkirin û me li qonaxê vekolînê em gel dabûn û ez xwe jî wan bûm wextê me rewanê Bexda kirîn û Ez xwe jî keçûme dadgehê ser qonaxa Enfalê û qonaxa Serhildan û Notayekê û li dadgehê em ê amade bûyîn û li beramberî wan tawanbara Sedamî û hevalbendê wî û biryarê me biryar heta nûke jî ew biryarê ji dadgehê dirketîn yê di erşîfê me de û me dewrekê gelek gelek mezinê mezinê dîtî me gote te di hemî barê ji vêca me nevê teke bi dirêj bî. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmahîkê ve çû eger cenabê te peyveka dîmahîkê hebît ku sibahî dibîte roja karesata Enfala te divêtin tu çi bêjî? Daxwazê ji xelkê me xweragirtîn taybetî parêzgeha Dokê hestê xwe yê netewayetî bilivînin. Berjendê xwe kesayetî dine rexekî û berjendê miletê Kurd, miletê jarê Kurd dine layekî. Sibahî Enfal e. Em dê berê xwe bidin ku Enfal dê çawa te saxkirin. Rast e nûke em wekû Kurd, wekû miletê Kurd. Giştî Kurdistan Herêma Kurdistanê yê qeyraneke aborî ya mezin gelek mezin yê dijîn. Yê tê de heke bêjin em ê dixendiqîn. Seray nebûna bûdceyê nebûna pareyê beser ve ev kiryare ev bûyere vê bête saxkirin. Fere ser şofêrê trombêlê Ewî Eryêlê tombêla wî ve hewayî patakeke reş bila pê ve bikit nîşan nîşana Enfalê ye. Tomargehê me tescîlat stranê şoreşgerî û yê xemokî dan nese. Şanovanê me rolê xwe bila bibînin. Şêwekar bila rolê xwe bibînin. Hemî fermangehê me bila rolê xwe bîn sibahî Lafîtekê her çi ne bi dûa bi dîwarê wê fermangehê vekin, lafîteka bêjin patekekê reş der ew pate derbirînê ji karesata çend peyveka ji karesata derbirînê ji karesata enfala bête kirin. Erê pisyar pisyareke diş xwe kin û berz bidin. Erê ke me kengî dîtiye fermangeheka hikûmî rojeke di vê bîreweriyê de Kesanekî kurê enfal bûye, enfalkiriyekî yan jî enfal bûye xelat kirî vêlke. Her çi nebe me xelatekê rêzgirtinê dayê. Çend fermangehên me kurê şehîda lê lê ne, kurê enfal kiye lê ne. Erê êkê darekê hizrek rojekê kiriye bi vê helkeftê dayê rêveberê wê fermangehê kargiriya xwe teklîf kir bêje ka here xelatekî çêke çi xelatekê madî bit ya menewî bit vî kurî Xelat ke çi pirê resim bin jî pêş ev kir kamî yan jî ne. Ev tişte nîne bi ez daxwaz dikim Enfal hemî rekî ve bête livandin û bête saxkirin û em hemî takekes hemî çîn û twêjên civakî Enfalê li bîra xwe bînin her dem. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Spas jî memnûnî. Zor spas. Daxwaza sekinê bi we û bernameyê dixwazîm. Memnûnî cenabê te me. Belê bînerên hêja û xweştirî vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîviya min ew em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta em hîn û xelekên dî yên vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we. Bijî bin ber bernameyê.